Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geli temaşavanın heja bi kadru kıymet. Xudai Teala jwa razı be. Xudai Teala işe ve lev bine huzuri tek mala ve sıhhati tek canı ve bereketi tek mali ve. Xudai Teala l-ahireti ve tek cenneti l-cenneti ji ve tek cinari Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam. Geli temaşavana Xudai Teala du Kur'an-ı Kerim'da Sûret-i Nahl ayeta 43'da va fermand ke. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Dibe çid be beraber ve ev tiştek ve nizam bu jeli bir pırsın. Yani bu tiştiğin her şekilde din bir pırsın ve nizam be. Yani mervere sanayi, mervere bakaynakçı, merve derguş çava çed be evi enizan. Merve dara bine deyne yahut genin bavece jot bike mervere khastane be doktor پر خونده که امجه بپرسن ولا بافیا پروفسور ترجمه پرسی به که چی فهمت که خدا جرا از نخوشی نفهمت که منی herkes alana خدا mesela ایرو مثلا بجین کی یک به ولا زد دسمج بگیرم لمج بگیرم کاچاو دسمج بگیرم لمج بگیرم هر به ولا از مهندس بپرس مهندس به خدا جرا جرا مله پرسج و عزب پرسج مفتی پرسنی her تشکیل alana خدایه hani ez serviya minake ki benim ku çıka hoş ve vere fahm kinne ku Rabbi alemi hakikaten ayet çıka hoş dicida gotiye. Roki zibistane penç hep profesör li daristanı yani ormanı digarın o berfti dibe serma filan reji şaştkin dinerin var bura khani ki küçük ye ve ka kulübek ye dışarı deri dıkın dibe gidiyem kanan ki gelin bikin. Deri dixin zilamekî derî vedike bana dibe ulan işte evin dibe kerem kumere hindirtin rudinin soba germe ezber sobe rudinin zilam soba xud daniye textî wî hinkî kevra xistiye binî wî û borîkî ja mewsa bi dîwarda derbas kiriye o soba xwe pêdix. İca zilam civana dibe derûnên ber sobe xwe germ kirin ez herim alî wî alî mutfaqê ji we re hinkî xwarin bînim nameqîq û birçî bûne zilam diçe alî wî alî van her pênc profesora yek profesorê fizîkê profesorê fizîkê li sobet nere dibe zanin gelî hevala vî însanî çima vê sobê viya ve kevra xistiye binî wisa ew kiriye dibe ji bo na ku hewa vê sobê germbûna vê sobê ji jor da germ bibe ji jor da û heta hêdî dîwara xwarê bi vî awa çêkiriye. Profesorê kîmyayê dibe naxir ne mesele ne ve dibe ez profesorê kîmya me dibe vî awa çêkiriye ji bo na ku soba wî xweş pêkeve berê nezekine bi şekelekî din danî bûna wê soba wî dereng pêketina. Profesorê matematikê heye profesorê matematikê dibe wala heta na milwe godarî ki we her diya dibe yekî ji we pê dernexist dibe bine dîqat bikin tam orta odê daniye ji bo xatirê her tarafê odê wek hev germ bibe. Tulkûdere rûnê cî odê ne germ bibe jê bûne dibe çêkiriye vava kiriye dibe. Profesorê erdhece yani jeolojî mühendisê jeolojî dibe wala yekî ji we pê dernexist dibe ev bölge vê cîhanê cî erdhece carcana ve der erdhej çê dibe yani deprem çê dibe dibe vî însan yani bine bir dîqat bikin textê xwe daniye ser kevira. Daniye ser kevira o boriya xwe ji hema wisa xistiye dîwar dibe loma wisa kiriye şayet ku em bêjin erdhej çê ve jî zirarkî nebîne yaxud em bêjin zirarê dî jî zirara pir nebîne agirib xanî wî nekeve neşete loma wa kiriye. Profesorê pênca antropoloji irqê însana lêkolîn dikin ew jî dibe wala yekî ji we ji hûn çar hebe we go yekî ji we ji we pê dernexist dibe tarîxa însana dinerim gelek însan gelek qewm irq
tapmışı agir dibin. Yani haşa dibin agir Rabbime tapmış agir dibin. İroji lenek dünya hene muhtemelen dibe bir insan hiç tapmış agir dibe dibe. Bine dikkat bükün sabahı kevrak ise bine taht bilin kiriye carcana demek ki dora sobe de çeti ibadeti hoş sobe ratkeş agir ratke dibe. Evet. Jve bune çekire. Bine her penci profesörün, xwendine buna profesör o her penci ilmi van jav ayrıye. Yek matematike, yek antropoloji, yek ilm erdece, yek fizik, yek kimya, yek matematike. Kas gidiminin merik jual date jwana ki xwarin aniye. Avana babra emriyle de person dibi ana be sohbet tecbu çift avadaniye. Hikmet ve sohbet çiye merik dibi vallahi dibi boriye mütene bun. Bizore dibi bori dikiş net giş jore. İca dibi mani ki kevracı xız bini ve ahir ve boriyamın ama giş divar giş ve kolka sohbet mi vi ava çekirani. Bixêr ku ez harim bajar ez ê deha boriyê dijî bînim ez îca wan kevra bidim malê xweşik ez ê çêk. Her pênc profesör di cî de rûdinê. Çikî ne alana wan e, ne ilmê wan e, ilmê wan ayrî Hani ji ayeta Rabbil Alemin hat fehm kirine ya. Xuda Teala dibe çi? Eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Çi dibe biraveş elî bipirsin. Yani yürü herin hemen ba müfti vilayeti em bejin wala müfti ilmi Arabî xwendiye pir zanaye em bejin ki çelekam nexweşe çep ki mecmer beçe ve beje hayra çeleka ba beytar. Beytar wa heye. Yani çıka ilm heye hevka alimi ve işçi jî hene. Her tiştekî di cî de Xuda Teala gotî. Un te bimînin di xêr û xweşî da un temam amanetî Xuda be.